Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan pir însan hene soz ne dide Xwedê Teala. Divê ya Rebî heger te va tişta da min ez e qarşî wî tiştekî bikim, qurbaneke şerjê kim. Ey soz bê da Xwedê Teala û xwe talî ji ber badê em vê qisetê bibîsin, vê hîkaye bibîsin derzekê jî bigirin. Xwedê Teala di Quranê de me re vê ayetê dibî hinek hene soz ne didine Xwedê Teala heger ya Rebbî tu bi me dî ew malekî me dî ew zarya me dî em e tiştekî bikin qarşî wî talî ji xwe ber sozî xwe ba didin sozê xwe nayne şûnê. Ev vê qisetê guhdarî kir. Dibî zemanê Pêxember aleyhî selatu weselam hebû yek nêvî xwe Se'lebe bû. Se'lebe digot kewê camî bû. Û qasa camî pênc wexta nadiçû. Got ya Resûlallah ji min re deam bike. Bira Xwedê Teala malekî min dê. Got ya Se'lebe malî pir xerab e, hesabê xwe jî pir e. Ti barî wî malî ranekî cezayê xwe jî pir e. Got ya Resûlallah tu ji min re deam bike. Pêxember destê xwe rakir got ya Rebî tu malî Se'lebe bereketê têkî. Dewarî wî bereketê têkî. Xwedê Teala dayikî got ji te re. Ser da barand. Se'lebe rehet rehet. Nimê nîvro der da, esir der da, muxrib der da, în der dan, gişkî der da. Derdî dewarî xwe da ket heta dewarî wî di Medînê re derbas dibû. Medîne gî zor dianî kî gî diêşand bajar gişkî. Milet gî jê aciz bû, gî jê re hesis bû. Rokê wexta zikê bû, Pêxember eleyhî selatu weselam sehabî şand ku zikê top kin. Got çûne cem Se'lebe, got ya Se'lebe ka zike Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje. Geriya geriya kijan dewarayî zeîf e yaramîş nabe da. Sehabeyan got em vî naxwazin. Tu çira î şewab nêdane? Got em ji te naxwazin. Em ê here cem Pêxember eleyhî selatu weselam te gilî kine. Berê ji wî gotibû ku wextê ku Ya Resûlallah ji min re duan bike ku Xwedê Teala min dê ez ê heqî zikê dûrxim bidim, sedeqan bidim, feqîran binêrim, her tiştî bikime. Wextê ku Xwedê Teala ji dayikê xwe bada, dibê çi kir? Kîjan dewara yarebîş navê da wana, sehabên ku em vê zikê naxwazin. Çûne cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Got, Ya Resûlallah! Ji te Se'lebe li me wanî ki kîjan dewara yara mîş navê da me. Pêxember got, Weyl ji Se'lebe re, weyl ji wî re, weyl feydeke ji cehennemê ji wî re. Wî soza got dayî Xwedê Teala xwe ji ber ba da. Got, Got Xwedê min dê ez e bidim, got bînê Xwedê dixwaze û nekir. Got weyl ji wî re, xeber gihîşte Se'lebe, got pêxember got weyl ji te re, weyl feydeke di cehennemê de ji wî re. Ew însanî got sozek bi Xwedê Teala dê û ji ber sozî xwe xwe badê. Got Se'lebe rabû herî bi serî xwe kir. Çû cem pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah kîjan şewek? Pêxember got ez îna naxwazim. Pêxember nexwest. Pê re Ebû Bekir nexwest, Umer nexwest, heta mirî kesî jê tiştek nexwest. Xwedê Tealan ayet daxist ku hinek hene soz ne dide Xwedê Tealan dibê ya Rebî heger tu medî em e bidine talî xwe ji ber sozî xwe jî ba didin. Vana munafiq in însanî ku sozekê bide û ji ber sozî xwe xwe bade ew ji munafiqan e elametî nîfaqê dikeve dilî weyî Xwedê Tealan cezakî pir jî ji munafiqan re hazir kirî. Fe Xwedê Teala me neke ew însanî ku sozek didê Xwedê Teala û xwe ji ber sozî xwe xwe ba didê. Teala da te bide. Te soz da Xwedê Teala nezre kir wina şûnê. Le'enno ku tu neynî şûnê we Xwedê Teala cezakî mezin bi te dê. Fe Xwedê Teala me neke ew ji însanê ku soz ne didê Xwedê Teala û talî jî xwe ji ber sozî xwe xwe ba didê. Xwedê Teala me neke ew ji însanê ku soz ne dide Xwedê Teala û talî jî xwe ji ber sozê xwe xwe ba dide.